Cûdî şev baş ji bo te van kêliyan festîval ez bawerim birêve diçe dest pê kiriye yan na û agahiyên zêdetir li ber destê te ne ku kîjan kom hatine ji bo beşdarbûna festîvalê. Belê hebûn dema te hemû temaşevanê ji xweş be. Ji xwe îro 15 me heye festîvala heftemîn ya şehîd Ronahî Bawer dest pê kir li bajarê Qamişlo. Ji xwe Mehrecan di bin dirûşmeya her govendek çîrokek e, her çîrokek dîrokek e di bin vê dirûşmeyê de niha li Parka Azadiya bajarê Qamişlo dest pê kiriye. Ev wê sê rojan berdewam bike ye. 24 kom beşdar bûne. Niha nekê hevalê me Şêro dîmenên zindî ji we re bide bi vî awayî kesên ku beşdar bûne komên ku niha li vê derê beşdar bûne. Bi rastî jî sê komên kevneşopî tê de hene. Yek kom ku di nava koman de ya dayika ne ku bi taybet ji bajarê Helebê hatiye. Beriya ku niha em derbasî weşanê bibin koma Yekîniyên Parastina Jin YPJ jî weke Em bêjin dîlanên xwe pêşkêş kirin. Ji xwe tişta balkêş îsal di vê mehricanê de ew e ku gelek kom beşdar bûne. Yek ji wan komên ku ji derve beşdar bûye ji Başûrê Kurdistanê ji bajarê Duhokê bi taybet komek beşdar bûye ku komeke hem Kildan hem Aşûrî hem Êzidî hem Kurd Ku cihê xwe di nav de digirin îro ew hatine vê derê ye. Sê roj in me got wê berdewam bike ye. Îro rojê yekemîn e jî. Niha koma Şehîd Serhed derkete ser dikê wê bi vî awayî berdewam bike. Ez niha dixwazim ji mîvana xwe bipirsim. Mizgîn Çolaq ku bi xwe jî endama komîteya amadekar ya Mehricanê ye. Kerem bike vê derê. Dema te xweş be. Hela ser çava şev baş. Îro em dixwazin tu ji me re behsa vê Mehricanê bikî. Îsal çawa ye? Cudahiya wê çawa ye? Tişta ku li vê derê we kêfxweş dike beşdarbûna gel çawa ye? Destpêkê em dibin şev baş ji bo hemû tefejanên ê Ronahî TV. Îro zaten festîfala Şehîd Ronahî Bawar ê heftemîn li bajara Qamşê tê darxistin. Di bin dirûşmeya her govendek çîrokek e, her çîrokî dîrokek e. Em bêjin dirûşmeya vê festîfalê em bêjin 2015 heyan 2025 tê berdewamkirin. Em bêjin ev dirûşmeye tê weteyê ku em dixwazin di hundirî festîfalê de em dîrok, çand, huner ê ku civakan ê ku weka sal hatiye windakirin bi riyên festîfalê were zindîkirin. Bi taybet em jî dixwazin bi riyên festîfalê, festîfalên hunerî li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ku tên darxistin em bi riya hunerê Em çanda xwe, dîroka xwe em nû bikin, em zindî bikin. Bi taybet em bi vê çandê bi riyên ciwana em zindî bikin. Ji ber ku ê ku vê çandê biparêzê ciwanên me ne. Her wekî din jî em bêjin ne tenê ciwan, grûpên me yê kevneşûpin, dayik û bavkê me yê ku mîrasên çand û huner ê ku parastine hiro ne ji xêrê wan bû em nedigihiştin vê rojê û ciwana jî bi ev çandê bihate windakirin bi riya kevneşûpiyên me ev çand tê zindîkirin. Spas kir ji bo te. Spas ji bo te. Hebûn bi rastî ez tiştekî bêjim. Niha li vê derê me dayikek nas kir. Dayikeke ku temenê wê 65 sal in. Ji me re got ku ev 27 sal in di koma govendê de ye ya li bajarê Helebê de ye. Yanî çîrokên balkêş îro di vê mehrecanê de derdikevin. Ji lewra di bin dirûşmeya her govend, her komek çîrokeke, her çîrokek jî dîrokeke di bin vê dirûşmeyê de Îro ev mehrecan tê lidarxistin. Ez hinekî dixwazim atmosfera li vê derê ya mehrecanê bi çi awayî ya kesên ku hazir bûnî hinekî dîmen jî ji we re nîşan bidim. Niha li vê derê komek derketiye ser dikê. Belê dixwazim vê jî bêjim ji xwe îro roja yekemîn bû bername dest pê kir. Destpêkê piştî ku deqeya rêzgirtinê axaftin ji aliyê Komîteya Amadekar Sumeya Mihemed û Zana Huner ve hate kirin. Piştî wê endamê Seroketiya PYD'ê Aldar Xelîl axivî û niha jî êdî dest bi mehricanê bûye. Yanî rojê derdora 5-6 kom wê derkevin û govendên xwe, dîlanên xwe, tiştên ku amade kirine wê pêşkêş bikin. Bi vî awayî li ser sê rojan wê 24 kom beşdar bibin. Ji derveyî wê jî dixwazim vê jî bibêjim. Komên din yên ji derve jî yên ji Bakurê Kurdistanê jî ji Rojhilatê Kurdistanê jî wê bi dîmen bi peyam wê beşdarî vê mehrecanê bibine. Bi vî awayî atmosfera roja yekemîn ya mehrecanê ez dikarim ji we û temaşevanan re ragihînim. Belê. Nûçegana me Cûdî Elî ji nava Festîvala Şehîd Ronahî Bawer ya Govendên gelêrî ku niha di van kêliyan de li bajarê Qamişlo tê lidarxistin gel me amade bû. Gelek gelek spas ji bo tevlîbûna te. Hêviya serkeftinê ji bo vê xebatê. Gelek spas.